Zebura 51 Bona sereke musike Zebura Davute Paşi Davet be bat şebaye ve raket dema peygamber natan hate cemwi Ya Khudê li gor xêra xwe ji min ra kerem bike li gor me zinahiya dilovaniya xwe serî hildanên min paqij bike bi tûmî ji sûcên min ve bişo û min ji gunehê min ve pak bike ji ber ku ez bi serî hildanê xwe dizanim û gunehên min her tim li ber min in min li dijî te tenê li dijî te guneh kir û tiştê ku di çavê te de xerabe kir wisa ku dema axiftinê tu bi heq dema darastkirinê jî bi dadî be çava ku ez di nava sûcan da hatime dinê û dîya min di nava gunehan de bi min re du canî bû madem ku tu ji dil dilsoziyê dixwaze û di kûraniya dilê min de zanyariyê nîşanî min dide min bi gihayê kewan ve paqij bike ez pak bibim min bişo ez ji berfê ve spîtir bibim dengê dilxweşî û kêfxweşiyê bigihîne min bila hestiyên ku te perçiqandine cejnê bikin li gunehê min nenihêre û hemû sûcên min paqij bike Ya Khudê di min de dilek paqij biafirîne û ji nû ve ruhek bi qirar di hindurê min de ava bike min ji huzûra xwe ve nevêje û ruhê xwe pîroz ji min nestîne kêfxweşiya xilasiyê ya ku te dabû min şunda vegerîne û bi ruhekî xwestekar ji min re bibe alîkar ez rêya te hînî merivên serî hildane bikim û dê gunehkar şunda vegerin te min ji sûcê xwînbijanînê xelas bike Ya Khudê Xwedayê ku min xelas kiriye bila zimanê min jî pesna dadmendiya te bi zeburan va bide Ya Xudan lêvên min veke û bila devê min pesnahiyên te bide bihîstin ji ber ku tu ji qurbanê ve kêfxweş nabe ya na minê pêşkêşî te bikira tu ji qurbana şewitandinê ve kêfxweş nabe qurbanên Xwedê ruhek dilniz me tu dilek poşman û niz xor nabînî Ya Xudê bi kerema xwe qenciyê bi Sîyonê ve bike kelehên Orşelîmê biselihîne wê çaxê qurbanên bi rastî hatine pêşkêşkirin qurbanên şewitandinê û bi tûmî qurbanên şewitandinê dê te xoşnut bikin wê çaxê dê di pêşkêşgeha te de ganêran bên pêşkêşkirin